Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê Kurdî. Belê temaşevanên hêja, carekî din bi bernama zimanê me bi xelekek nû em bûn mêvanê mala we. Belê şagirtên delal, niha jî em waneya xwe ya borî temam bikin. Me tîpên kurdî her tîpek xist nava hevokekî de, hevoka me bi çi awayî çê dibê, me got hevok ji peyva ava dibin, peyv jî ji kiteyan ava dibin û kite jî ji tîpan ava dibin. Niha jî em ê wa tîpa temam bikin. Em gihabûn heta tîpa C, niha em ê îro tîpa Ç bibin. Tîpa Ç tîpeke dengdar e. Me got tîpên dengdar ji war dibêjin tîpên bêdeng. Çima? Ji ber heger ne bi alîkariya dengê e yê xeyalî bê, Ç bi awayekî rehet me re dernakeve. Me got Ç, heger e pê re tune bê, ç bi vî awayî ye. Ç di nava me de dimîne. Wextê em Ç bêjin, dengek weke dengekî nazik e me re derdikeve. Me got ji ber wek miletê Rojavayê Kurdistanê her bajarek zaravayê me awayekî cuda ye. Em bêjin ji Serêkanî heya Dêrikê her bajarek awayekî cuda diaxivin. Meselen em bêjin em tîpa Ç li gelek deviran bên ça şaş e. Yan jî em nava xwe de bên ev jî nabê Ç. Bi vî awayî tîpa Ç tê gotin. Tîpa Ç niha em ê ji we bixwazin. Her kes ji we rabê û mînakekî ser bêjî. Tîpa Ç bixin peyvekî de ji me re. Kî dikare mînakek jiyan? Çûk çû ser darê. Ç çûk çû ser darê. Her bijî. Kî jî dikare? Çiyayê Kurdistanê navdêr in. Çiyayê Kurdistanê navdar in. Her bijî. Kî jî? Kerem ke. Çem û kaniyên li Kurdistanê pir in. Her bijî. Çem û kaniyên li Kurdistanê pir in. Niha li vê derê jî di pirtûka me de em hînî nivîsê bibin. Çarşem roja çaran e. Çarşem roja çaran e. Li vê derê me ev hevok kiriye nav peyv. Çarşem roja çaran e. Çarşem roja çaran e. Bû kite li vê derê jî Ç A R Ş E M R O J A Ç A R A N E. Niha jî em ê hevokekî ji bilî vê hevokê li ser tîpa Ç bidin. Destpêkê em bînin bîra we tîpa Ç awayê wê çawa bû? Ev weke kevanek, kevanek em binivîsin. Destpêkê em tîpa xwe bidin diyarkirin. Tîpa Ç bi vî awayî tîpa gir yan jî girdek. Ya hûr yan jî hûrdek. Tîpa Ç. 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 Tîpa Ç. Ç. Tîpa Ç ya gir yan jî girdek ya mezin bi vî awayî di navbera du xêzikan de tê nivîsîn. Ya hûr ew jî ji nava xêzikê heta nîjêr em dinivîsin. Nabe ku ev xet dakeve jêr. Wek awayê nivîsa rast gerek vî rengî em bigirin dest. Niha jî em ê hevokê li ser tîpa Ç hinek şagirdan got çûk li ser darê ye, hevalekî got çiyayê Kurdistanê navdar in, çem û kaniyên Kurdistanê pir in. Em hevoka xwe ya destpêkê esas bigirin. Çûk. Li ser. Darê ye. Em xala xwe ji ber xal bi dawîbûna hevokê pêk tînin. Em nêzî wê binivîsin. Dema em xalê jê dûr bikin nabî. Gerek e xal nêzîk bê nivîsîn. Çûk li ser darê ye. Ev hevok ji çi û çi pêk hatiye? Ji çend peyva ew peyv çi ne pêk hatiye? Kî dikare bêjî? Kî dikare bêjî ev hevok ji çend peyva û çi û çi pêk hatiye? Kî? Sosin? Ev hevok ji çend peyva û çû çi peyvê wê ne? Dikarî bêjî? Çend peyv in û çû çi ne peyv in? Erê. Çûk li ser darê ye. Her bijî. Çû çi ye yanî? Ya destpêkê çûk ne ya piştî wê li ya siya ser ya çara darê û ya pênca ye. Yek, du, sê, çar, pênc. Ev hevok ji pênc peyva pêk hatiye, çûk, li, ser, darê, ye. Hat fêmkirin. Niha jî em ê va peyva bikin kitte. Va peyva em ê bikin kitte. Me got kitte çawa çêdibe? Hûn ê çawa nas bikin her peyvek çend kitte tê de ne? Kerem ke. Her peyvek xwaz nas bikin çend kitte tê de ne bi jimara tîpê dengdêrê ku di wê peyvê de. Her bijî. Mînak çûk. Çûk. Çend kitte ye? Kiteke tenê. Yeke tenê. Dengdêr tenê. Her bijî. Çûk bi tena serê xwe dibe kitteyek. Temam ke. Lê lê ew jî dibe kitek tena serê xwe ji ber ku tîpeke dengdêr e. Her bijî. Ser kiteke sêyekî ye ew jî tîpeke dengdêr tenê tê de ye. Her bijî. Da de kiteka du tîp ye tîpa da û a. Da. Û rê. Rê. Rê ew jî kiteke du tîpî yanî pê pêlek ji du kita her kitek jî du tîp. Her bijî. Û ya ew jî dibe kiteke bi tena serê xwe. Çûk li ser darê ye. Li vê derê tenê darê li cem me bû du beş. Çima? Ji ber ev peyvek e. Çend tîpê dengdêr tê de hene? Di du. Me got her peyvek çi qas tîpê dengdêr tê de hebin, ew ew peyv li gorî hejmara wa tîpê dengdêr dibe kite. Li vê derê çûk kiteyek e. Sê tîp in bes kiteyek e û navek e yanî xwedîwate ye. Çûk, li, ser. Ev jî wek daçek in, di demê pêş de em ê ji we re bidin diyarkirin çi erkê va çi ne. Li, tîpeke dengdêr, ser, tîpeke dengdêr tenê bûye kiteyek, darê, da, rê. Da, rê. Ye, ew jî daket jêr. Niha jî em va kiteyan bikin tîp. Çûk, kî ji me re tîpê wê bixwînê? Çe. Û. Her bijî. Li. Le. I. Her bijî. Ser. Jiyan. Se. E. Re. Darê. De. A. Re. Ê. Her bijî. Ya dawî. Ya dawî. Mîdya. Ye. Û. E. Her bijî. Me got, Kite, kite ji çi tên avakirin? Ji tîpan. Peyv ji çi tên avakirin? Ji kiteyan. Hevok ji çi tên avakirin? Ji peyvan. Ji bo tîpa çe ev hevoka me da zanîn. Çûk li ser darê ye. Çend peyv tê de ne me got 5. Çûk li ser darê ye. Kiteyê wê çûk li ser darê ye. Ç û K L I S E R D A R Ê Y E. Ev jî tîp in. Yanî me got kite ji tîpan tên avakirin, peyv ji kiteyan tên avakirin, hevok ji peyvan tên avakirin. Heger em peyvan nedênin cem hevdu em nikarin hevokekî bi dest bixin. Û heger ev kite hevdu negirin, kite newin cem hevdu, peyva ava nakin û eger tîp tune bin kite çênabin. Ji bo tîpa çe eger pirsê we hebin hûn dikarin bikin. Pirsê we hene? Mînakek her yekê em bêjin kesek ji we karibê peyvekî li ser tîpa çe bêjê. Di şûna ku em hevoka bêjin binivîsin em dikarin çend peyva bêjin nû ku em herin tîpeke nû. Çe em bêjin mînak çiya. Kî jî peyvekî bêjê? Çar. Çar, hejmar çar. Çem, her bijî. Çav. Çav. Çekdar. Çekdar. Her bijî. Baş e. Ji bo tîpa çe pirsê we hene? Piştî tîpa çe çi tîp tê? Tîpa de. Tîpa de. Her bijî. Tîpa de em em carekî kevanekê çêkin. Kevanek yanî zimanê erebî qews. Kevanek qews. Kevanek li kevîkan e ji ber ji war dibêjin kevanek. Em bêjin de tîpa de. Xetek rast û nîv gilover. De ya gir yan jî girdek daya hûr yan jî hûrdek. Tîpa de. De Dêrik delal e. Dêrik bajarek e li Rojavayê Kurdistanê di kantona Cezîrê de ye. Dêrik delal e. Mînakin ser vê hene, Dûrbîn, dergûş, dar, diran, dûpişk, dîk. Ev mînakê ku li ser tîpa de hatine nivîsîn. Hûn jî dikarin mînak navêjin. Kerem kir. Mînakek ser tîpa de. Dîlan çû dibistanê. Her bijî. Dîlan çû dibistanê. Dîrok. Dîrok. Her bijî. Peyva dîrok. Daristan. Daristan. Daristan yanî cihê ku gelek dar lê şîn tê. Dibistan. Dibistan her bijî. Kî jî dikarî mînakekî bêjê? Dergûş. Diyar. Diyar her bijî. Em bêjin dîroka Kurdistanê kevnar e. Kurdistan dergûşa mirovahiyê ye. Ne? Em bêjin dîlanên kurdî rengîn in. Dîlanên kurdî rengîn in. Em hevokekî em bêjin dîlan keçeke Devliken e. Dîlan keçeke devliken e. Dîlan keçeke devliken e. Kî dikarê vê hevokê ji me re bike peyv? Peyv. Dîlan. Destpêkê, peyva destpêkê, Dîlan. Her bijî. Keçeke. Keçeke. Dev. Dev. Li. Li. Kene. Kene. Her bijî. Dîlan keçeke dev li kene. Niha jî em ê va peyva bikin kite. Kerem ke. Dî. Dî. La. Dî. Lan. Her bijî. Peyva dua. Tamam ke. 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 Çe. Çe. Ke. Ke. Dev. Dev. Dev dibe kite. Na na. Çend kite ye dev? Sê. Sê tîp e. Lê çend kite ye? Kiteyeke tenê ye. Her bijî. Li. Li. Ke. Ke. Na. Her bijî. Ke. Ne. Dîlan ke çe ke dev li ke ne. Li vê derê kiteyên yektîp, kiteyên dutîp û sêtîp bi dest me ketine. Li vê derê kiteya yek e. Li, dev, ev her du tenê yek kite ye. Çima? Ji ber tenê tîpeke dengdêr tê de heye. Lê mînak em bêjin Dîlan. Dîlan, navê Dîlan du tîpê dengdêr tê de hene. Navê Dîlan bûye çend kite? Bûye du kite. Bûye Dîlan. Keçeke. Ke, çe, ke. Bûye çend kite? Sê kite. Ke, çe, ke. Sê tîpê dengdêr cihê xwe di nav de digirin. Her sê tîp di nav peyvê de hene. Her sê bûne sê beş. Sê qet yan jî sê kite. Dev me got bi tena serê xwe kiteyek e, li bi tena serê xwe kiteyek e, kene, ke, ne ev her du her yekî kiteyek in. Li vê derê du tîp e, vê derê sê kite ye, li vê derê du kite ye. Hat fêmkirin? Temam. Em niha va kiteyan bikin tîp. Kî dikarê bixwînê? Kerem ke. Dîlan. Ji kîjan kîjan tîpê pêk hatiye? D. D. I. I. L. L. A. A. N. N. Her bijî. K. K. E. E. Ç. Ç. E. E. K. K. E. E. Her bijî. D. E. A. V. V. E. Dîsî ya dû kes. Piştî dev. L. L. I. I. A. D. K. K. E. E. N. N. E. Her bijî. D. I. L. A. N. K. E. Ç. E. K. E. D. E. V. L. I. K. E. N. E. Hat naskirin? D. Dîlan keçeke devliken e. Li vê derê tîpa D ya gir, vê derê tîpa D ya hûr. Hûn dibînin me got tîpa gir destpêkê di destpêka havokê de tê nivîsîn. Dîlan keçeke dev li ken e. Ev peyv. Dîlan keçeke dev li ken e. D I L A N K E Ç E K E D E V L I K E N E. Hat fêmkirin? Me got kite ji çi tên avakirin? Ji tîpan. Peyv ji çi tên avakirin? Ji kiteyan. Hevok ji çi tên avakirin? Ji peyvan. Her bijî. Li vê derê em hînî xwendinê bibin. Li vê derê pirsek kiriye. Gotiye, Hûn navên van heyînên li jêr dizanin? Dûrbîn, dergûş, dar, diran, dîk, dûpişk. Hemû jî tîpa D. Heger pirsê we hebin li ser tîpa D hûn bixwazin mînak ne ser ve zêde bikin hûn dikarin. Mînakê we li ser hebin, pirsê we hebin. Ji bo em li ser tîpa D derbasî tîpekî nû bibin. Pirsê we hene? Tamam. Piştî tîpa D çi tîp tê? Tîpa E. Çi? Tîpa E. Tîpa E bi deng e yan bêdeng e? Bi deng e. Her bijî. Tîpa E bi deng e. Çend tîpê dengdar û dengdêr hene? Çendê dengdêr? Heşt tîp in. Û yê dengdar? 23 tîpên dengdar û heşt tîpên dengdêr. Tîpên bi deng çend in? Bi deng. Tîpên bi deng heşt in. Her bijî. Tîpên bêdeng? 23 tîpên bêdeng. Her bijî. Niha jî tîpa E. Tîpa E em awayê wê destpêkê bi bîr bînin. Destpêkê kemaneka xwe çê bikin. Tîpa E me got xêzikek dirêj. Paşê sê xêzik bi vî awayî ev tîpa E ya girt ya mezin ya biçûk bi vî awayî tê nivîsîn. E, tîpa E gelek caran tê bikaranîn. Dema em bêjin bi piranî dema tîpên dengdar werin gelek caran tîpa E tê navbera du weke mînak em bêjin ke, ce, ke li vê derê sê cara xwe dubare kiriye. Li vê derê dev, li vê derê kene. Sê cara yan jî carekê du cara xwe dubare kiriye. Tîpa E ew jî tîpeke bi deng e, tîpeke dengdêr e. Gelek kara vera dibe, gelek denga em bêjin tîpên dengdar yan jî tîpên bêdeng mîna B, C heger ne bi alîkariya vî dengê E bin ji xwe dernakevin. Kî ji we dikare mînakekî ser bidê me? Ezmûn, me ezmûn qedand. Ezmûn, me ezmûn qedand. Her bijî. Kî jî? Evîn. Her bijî. Dikarê evîn bixê? Evîn çû zanîngehê. Efsane. Her bijî. Ehmed ji Dêrikê hat. Kê jî dikarê? Em bêjin ezmûna me baş derbas bû ne? Yan jî ezmûna me serkeftî bû. Ezmûna me serkeftî bû. Li vê derê e, ezmûn, tîpa e di destpêka peyvê de hatiye. Ji ber di destpêka peyvê de hatiye bi awayê mezin hatiye nivîsîn. Ezmûna me serkeftî bû. Li vê derê tîpa e ya biçûk hatiye nivîsîn. Serke. E serkeftî bû. Em bêjin ezmûna me serkeftî bû. Ev hevok ji çar peyvan pêk hatiye. Çû çine her çar? Kî dikare bêje? Bêrîvan? Ezmûna. Ezmûna. Me. Serkeftî. Erê. Bû. Her bijî Bêrîvan. Ezmûna me serkeftî bû. Ezmûna çend kitê wê hene? Ezmûna. E bi tena serê xwe kitek e. Ka peyvê bixwîne. Ezmûna. Ezmûna bixe kite. Ez. Ez. Mû. Mû. Na. Na. Her bijî. Ezmûna. Li vê derê çima bûye sê kite? Çima bûye sê kite? Sê tîpê dengdêr. Ji ber sê tîpên dengdêr hene. Her bijî. Me kiteyeke bi tena serê xwe. Serkeftî. Ser. Kef. Tî. Tî. Sê tîpê dengdêr tê de. Her bijî. Bû. Çima bû nebû dikite? Ji ber tenê tîpeke dengdêr tê de heye. Her bijî. Ez mû na. Me serkeftî bû. Her peyvek kiteyê wê hene. Me got ezmûna sê kite ne ji ber sê tîpê dengdêr tê de hene. Me bi tena serê xwe kiteyeke ji ber tenê tîpeke dengdêr heye. Serkeftî, serkeftî. Tena serê xwe ev jî bû dibe kiteyek. Serkeftî sê kite ne. Li vê derê kiteya sê tîp e. Du tîpê dengdar yek dengdêr pê ve heye. Li vê derê em bêjin tî. Tîpeke dengdar e yeke dengdêr e. Serkeftî. Niha jî ezmûna ji çend tîpa pêk hatiye û ew tîp çû çi ne? Ji çend tîpa pêk hatiye? Kî dikare bêje? Sosin? Şeş tîp in. E, Z, M, U, N, her bijî. Me, tîpa me û e. Serkeftî. Serkeftî. Se. Erê. Re. Re. Ke. Ke. E. E. Fe. Fe. Te. Te. Î. Î. Her bijî. Be. U. Her bijî. Me got ezmûna şeş tîp in, E, Z, M, U, N, A. M, E, S, E, R, K, E, F, T, I. B, U. Ev jî tîp in. Me got tîp ji tîp hemû deng in ne? Her dengek bi grûpekî ve xwe girê dide. Me got bêdeng hene û bideng hene. Kite ji tîpan ava dibin, peyv ji kiteyan ava dibin, hevok ji peyvan ava dibin. Ezmûna me serkeftî bû. Em hemû digihêjin hev, ezmûna me serkeftî bû. Li vê derê weke agahiyekî da me, got ezmûna me serkeftî bû. Ê bi rêka çi? Bi rêka tîpan, peyvan. Peyv jî ji kiteyan ava dibin. Kite jî ji tîpan ava dibin. Îro jî me sê tîpên kurdî tîpa Ç, D, E, M hemû xistin nav hevokê de, hevokê xwe me kirin peyv, peyv jî guherandin kirin kite, kite jî bûne tîp. Belê şagirtno em hinekî li vê derê berî ku em xeleka xwe bi dawî bikin li vê derê em lê binêrin hinekî lêvegerekî çêkin ji ber niha em pirtûka seretayî dixwînin em lê binêrin. Azad hat. Em tîpê xwe bi bîr bînin. Agir. Baran barî. Bizin. Canê ciwan e. Cer. Cer, ew cerê ku avê pê vedixwin, dibin ser kaniyê. Re, roj. Dêrik delal e. Li vê derê çêlek, dergûş dawî bû. Em hînî nivîsê bibin, Evîn, evîn diçe. Evîn diçe, evîn diçe. E, v, î, n, d, i, ç, e. Li vê derê jî dibêje tîpên ku li jêr nehatine bikaranîn di cihê pêwîst de binivîsin. Jixwe ev valahî ne. Enîşk û enî. Elih, ewr, tîpa e. Belê şagirtên delal heger pirsê we tune bin em bernama xwe bi dawî bikin. Pirsê we hene li ser tîpa? Tîpa Ç, D, E. Pirsê we hebin, mînakin hebin, hûn bi bîr bînin wê baş bê. Heger pirsê we tune bin, em îro waneya xwe bi dawî bikin û serkeftinê ji we re dixwazin heta xelikek din mîn xêr û xweşiyê de. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e, şîrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e, letîf û naz e zimanê kurdî.